Zanyariyên zêdetir derbarê êrîşê ji mêvanê xwe Birêz Qasim Ehmed, Serokê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li Til Temrê werdigirim. Niha bi awayekî rasta rasta vî li me dibe. Birêz Qasim hevdema te baş be. Dema we jî baş be. Birêz Qasim, destpêkê dem dixwazin tu hûrguliyên êrîşa mêlîsên PYD'ê bo ser ofîsa ENKS'ê li Til Temrê bike û çawa pê hesiyan ku ofîsa ENKS'ê hatî şewitandin. Kerem bike. Bûyera şewata Ofîsa Xwecihî ya bajarê Til Temir ya bi ser Encûmena Niştimanî Kurve di saet demjimêr 1:15 xulekan de ew bûyer çêbû. Hevalekî me û cîranek li wê de hinek dixan dîtin ji ofîsê derdikeve. Piştî wê bi deh deqa dîtin hinek dixan derdikeve ji wê ofîsê. Telîfonî min kirin, mala min jî hebkî dûr e. Em rabûn çûn, me deriyê ofîsê vekir, me dît agir di ofîsê de heye. Agir pê vêxistine û her du xurfê ofîsa me tê şewitandin. Saet yek, saet 1:15 deqan, piştî wê bi deh deqa em gihaştin wê de ciyê bûyerê, ofîsê. Yanî tevaya kel û pelên di nava ofîsê de bi temamî hatine şewitandin. Ziyan bi giştî bû yanî bi giştî ofîs bi temamî hat şewitandin. Birêz dixwazim bizanibim yanî li gorî ku hûn pê hisiyan, li gorî agahiyên we çend kes êrîşî ofîsa ENKS'ê kirin li Til Temrê? Bi çi rengî êrîş kirin? Me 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 ji cîrana pirsî keskî ew nedîtibûn bê çend kes in. Belê. Keskî nas nekir bê çend kes in. Dema em gihaştin ofîsê me kes nedîtin. Tenê me dî agir heye. Qumbelê molotof hebûn yek li hewşa ofîsê. Madenê dinê hebûn, benzîn hebûn, ew sûtemenî pê şewitandibûn her du xurfê me yê ofîsê. Me kesek nedît. Me ji cîrana jî pirsî, kesek nedît û me nizanîbû bê çend kes in û kî ne. Tenê em zanin saet yek û ribek piştî wê bi deh deqa em pê hesiyan lê dema em çûn me kes nedît. Birêz Qasim, tu dibêje saet yek û ribek êrîş hat encamdan. Piştî wê hûn pê hesiyan ku ofîs hatî şewitandin. Bi molotof ofîsa ENKS'ê li Til Temrê şewitî. Baş e, dema ku hûn giyan niha te got agir pêketî bû. Çawa hat vemirandin? Îtfaî hat? Agir ji aliyê ji aliyê me ve hat vemirandin. Em sê kes bûn, çar kes bûn endamê xwecehiyê bûn û endamekî Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bi me re bû. Dema ku em hatin em vemirînin cîran jî me ve hatin û cîranî jî alîkarî bi me kir. Me û cîrana me agir Bi me re şixulê 30 deqî 30 xulekî berdewam kir heya me ew agir vemirand. Em şixulê pênc şeş şeka bûn yanî. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Qasim Ehmed, Serokê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li Til Temrê, spas li ser zanyariyên ku te da me.